Rastiya Xelîfan û nûçeyên pkk yên bêehlaq. Pkk ji sê Îlonê ve li ser bûyerên xeyalî yên Xelîfanê kampanyayekê dimeşîne. Li ser bingeha vê kampanyayê tê gotin ku heft gerîla ji aliyê pêşmerge ve hatine kuştin. Li gorî pkk tîmekî wan ku ji ava Zapê derbas dibûn ketine kemîna pêşmergeyan. Li ser vê dirêwê pkk banga girseya xwe ji bo çalakiyê kir. Wekî din pkk ev bûyer her carê mîna senaryoya fîlmê di nava mehekê de çend care ji nû ve dinivîsand, nivîsên berfireh kirin. Di dawiyê de ji bo ku bûyer bête bawerkirin pkk îdia kir ku yek ji wa heft gerîlayên ku ketine kemînê sax filitiye. Wêneyên vî gerîlayî hêja nehatine belavkirin. Bi îhtimaleke pir mezin ew ê li ser vî gerîlayî fîlmekî bi navê Xeyriyê ji bûyera Xelîfanê filitî li ser TV'yê nîşanî me bidin. Pkk tevgereke ku fermandarê xwe yê 32 salan dikuje. Di nava rêxistinê de wî wekî tasfiyecî îlan dike. Pey re jî sersaxiyê ji malbatê re dişîne û dibêje yenekê êrêşî kir û ew kuşt. Ev mînak serpêhatiya Farûq Bozkurt yê ku bi kod navê Nasir e. Wezîrê Propaganda û Ronakbîriyê yê Hîtler û xapandina gel. Wezîrê Propaganda û Ronakbîriyê yê Hîtler Joseph Goebbels xwedî prensîbên mezin ên propagandayê bû. Yek ji wan prensîban ev bû, ger hûn derewekî pir zêde bi qelebalixî û bê navber dubare bikin, mirov dê ji wê derewê bawer bikin. Nehêniya dane bawerkirina derewê bi mirov her dem dubarekirina derewê ye. Wê serdemê radyo amûra ragihandin ya herî bi bandor bû. Tim û tim propaganda dikir û digot Elmanya serkeftin bi dest xist. Hemû cîhan nikarîbû Elmanyayê têk bibe. Amerîka jî hewcedarê Elmanyayê ye. Berxwedaneke mezin didome û her wiha. Ji bo vê yekê kurtefilîm dihatin çêkirin, senaryoyên cûr bi cûr dihatin nivîsandin. Gelê Elman jî derewên dubare yên wezîr Goebbels bawer dikir. Artêşa Alman li Moskowayê têk çû. Artêşên Sovyetê leşkerên Almana diqelandin. Li aliyekî din girseya di bin bandora propagandaya derewa de we difikirîn ku artêşa Almana pir serkeftî ye û wan li salonên sînemayê pîrozbahî û şahî çêdikirin. Di rastiyê de piraniya girseya Almanan we difikirîn ku tangên Almana li nava kolanên Moskowayê ne. Heya roja ku wan bi çavê serê xwe dîtî ku artêşên Sovyetê bi tangan ketin bajarê Berlînê. Ji Goebbels re bi sporê propaganda û derewa tê gotin. Di rastiyê de erka wî xapandina gel bû. Ragihandina pkk wekî şopdar ê Goebbels e. Ger hûn kesek rast bin û medya pkk jî bişopînin, hûn ê bibînin ka pkk prensîba xapandina raya giştî ya Goebbels çiqas baş bi cih tîne. Girseya pkk girseyeke xapandî ye. Ew we bawer dikin ku pkk ji serkeftinekê ber bi serkeftineke dîn dibaze ku artêşa Tirk nikare gavekê pêş de bavêje. Hemû cîhan Abdullah Ocalan wekî rêberê xwe dibîne. Cîhan heme muhtaca Ocalan û pkk ye û her wiha pkk girseya xwe bi wan derewan daye bawerkirin. Vêca ev çîroka Xelîfanê jî xelekeke ji vê filîma xapandina gelê Kurd e. Di rastî de li Xelîfanê tu bûyerekî ku pêşmerge tê de beşdar bûyî tune. Wezareta Parastina Netewî ya Tirkiyê di sê Îlonê de daxuyanî dabû, gotibû ku wan di 28 Tebaxê de heft gerîlayên ku rêveberên jin jî di nav de hene li devera Garê kuştine. Li aliyê din pkk tevî daxuyaniya Wezareta Bergiriya Tirkiyê da jî dîsa pkk hêzên pêşmerge tawanbar kir. Dîroka PDK eşkere ye û heke tiştekê bike jî bi serbilindî dibêje min kiriye. PDK di heftî cotmehê de ragihand ku çi têkiliyê pêşmerge bi vê bûyerê re tune. Pkk rasterast mirovan dike hedef. Lê belê pkk dev ji dubarekirina vê dirêwê bernade û dirêwên mezintir dike. Pkk li Kobanî û Dêrika Hemko meşiyên ku rasterast PDK û malbata Barzanî dikin armanc organîze kirin. Dirûşm avêtin û komek jin jî ber bi deriyê sînoriyê yê Sêmalka ve meşandin. Li Şingalê êrêşî berbijêrên PDK'ê kirin. Li televizyonên PKK'ê binêrin, ew her serê saetê bêbextî û derewan li ser PDK'ê dikin. Li ser senaryoya Xelîfan xeleka dawî ya direwan di derbarê fermandarê hêza Zêrevanî Ezîz Weysî û berpirsê hêzê ji Roj Dilovan Rûbarî de hate kirin. Wekî her car vê carê jî li ser navê kesekê ku naxwaze navê xwe diyar bike agahî têne belavkirin. Lê ev şanoye bû şanoyek pêkenok. Çi keramet e ew kesê nediyar ew agahî daye ajansa PKK'ê ya Rojava ANHA'yê. Hemî kiryarên dijî Xelîfan li Rojava têne kirin. Ji ber hin sedemên siyasî pkk şanoya Xelîfan li Rojava pêşkêş dike. Sedemê yekem dorpêçkirina Rojava, astengkirina hevdîtinên kurdî bi kurdî li Rojava ji bo êrêşkirina ser pêşmergeyên roj zemînekê çêbikin. Bêguman ji bo xwe li Şingalê mecalê hereketa siyasî û leşkerî peyda kirin. Bi îhtimaleke mezin em ê di rojên pêşiya me de nûçeyên li ser êrêşên pkk pir bibihîzin. Gelo rast e ku yekîneyên çalakvanên pkk hatine girtin? Sedemek din a giring a derewên bêehlaq yên pkk di derbarê mijara Xelîfanê de heye. Girtina hin yekîneyên pkk ku li bajêrên Herêma Kurdistanê bi cih bûne û dixwestin çalakiyên leşkerî bikin. Gotgotek heye ku bi dehan kesên bi yekîneyên pkk ve girêdayî dixwestin li bajarên Kurdistanê çalakiyên çekdarî bikin û hatin girtin. Di rastiyê de yekîneyekî terorê ya ku dixwest di hundir de êrîşê Herêma Kurdistanê bike hatiye jinavbirin. Ji ber ku pkk encamên hilbijartinan bi vî rengî hêvî nedikir û ajandayekê pkk cuda hebû. Li gor vê ajandayê Heşda Şe'bî da bi firokeyên dronê êrîş ket û pkk jî bi rengên penaberan da bi bejayî êrîşî dezgehên hikûmî û emnî ket. Heke piçek ehlaq, terbiye û welatparêzî bi pkk re hebe ew jinên Kurd li ber deriyê sînoriyê Sêmalka nedimeşandin. Lê ev yek nîşan dide ku pkk şopdarekî baş ê Gobels e. Ji ber ku pkk jî mîna Gobels têk diçe. Serketina pkk mîna serketina Gobels e. Payîz hat, operasyonên artêşa Tirk yên di nav sînorên Herêma Kurdistanê de jî bi dawî tên. Di wan operasyonan de pkk şikestineke pir mezin xwar. Tunelên şer bi zanebûn bûne gorên ciwanan. Pkk lûtke û bilindahiyên stratejîk yên çiyayî radestê artêşa Tirk kirin. Artêşa Tirk li Silêmaniyê jî li hêzên gerîla xistin. Vê yekê pkk bêhtir bê bizav hişt. Di hilbijartinên parlamentoya Iraqê de li Şingal û Silêmaniyê têk çû. Piştî şerê xendekan girseya pkk li Bakurê Kurdistanê jî heliya. Vêca pkk veguhorî hêzeke biçûk û xeddar. Loma jî ew dixwaze Rojava wekî yekîneyeke leşkerî bi rê ve bibe. Nûçe û propagandaya bêehlaqî ya ku li ser xelîfan tê kirin ji bo veşartina vê rastiyê ye. Di bin vê xapandina bêehlaq de pkk, Ocalan wekî rêberê gelan û xwe jî wekî navnîşana çareseriya Rojhilata Navîn û hêza xwe ya leşkerî jî wekî hêzeke ku hêza NATOyî ji nav birî pêşkêş dike. Çawa ku Goebbels gelê Alman bi propagandayên bi direw digot em serkeftine dixapand heta ku tangên Rûsî ketin Berlînê. Pkk jî heman tiştî dike. Pkk dibêje serkeftin ya me ye lê belê di rastiyê de pkk bi hemû awayî wenda kiriye. Hêza propagandaya ya guhartina rastiyan tune. Pkk bi wan zarokên xapandî û berdayî kolana û bi qîjewîja ciwan û jinan ve nikare heqîqetê biguherîne. Rojek dê were mîna ku di hilbijartinên Şingalê de gelê Êzidî çawa şimaqa ku li rûyê wan xistî şimaqeke dî dê li rûyê wa bikeve. Got bes ew Almanya mezin û hemû dijmin bandor kir. Ew serwerê cîhana propagandayê bû. Lê hûn dizanin ku çîroka wî çawa bi dawî bû. Got bes bi nûçeyên direw, bi propaganda û operasyonan me jî tevahî Almanya û heta dijminê xwe jî xapand. Rast e, Goebbels master bû ji bo propaganda direwa. Lê belê hûn dizanin dawiya Goebbels çî bû? Dawiyê de vê bînin bîra xwe û ji propagandayên pkk yên bêehlaq û direw zêde bawer nekin.